Baş guhdar û bînerên Bûyer FM di beşê me yê hunerî ji bernameya Gulava Sibehê hunermendê ji wan Sîpan Elî berhema xwe yekemîn bi navê Kurdistan derxistiye. Ji bo ku em bêhtir nas bikin di derbarê vê berhemê wê hunermend Sîpan bi me re bi biriya telîfonê ji Nêmsayê tevlî bernameya Gulava Sibehê bibe lê destpêkê ka em bi hev re li parçeyek jê strana wî guhdar bikin. Kurdistan Deşt û şaxên te rengîn in Baxên gulan, baxên gulan Kurdistan Kal û baxên te zengîn in Kaniyên zêran, kaniyên zêran Kurdistan Çem rûbarên te şêrîn in Avên jiyan, avên jiyan Na Kurdistan, na Kurdistan A Kurdistan. Belê niha jî hunermend Şiyar Elî tevlî bernameyê dibe. Roj baş mamoste Şiyar. Biborîn, biborîn. Sîpan Elî. Biborîn. Roj baş Bûyer FM, roj baş bo hemî kamerda, roj baş bo hemî guhdarên we. Roj baş ji bo te jî mamoste Sîpan. Destpêkê pîroz bi berhema te yekem Kurdistan. Gelek gelek spas, gelek spas ji bo we jî. Belê. Baş e mamoste Sîpan em di derbarê vê berhemê nas bikin. Bawer im ev stran ya hunermendê nemir Hozan Serhed e. Bi rastî rast e. Min jî ji hezkirinekê ev stran jî hilbijart. Hezkirineke gelekî mezin ji bo hunermendê nemir Hozan Serhed. Belê. Ev stran jî bi rastî beriya demeke baş dirêj hatibû tomarkirin. Heta li Qamişloyê hatibû amadekirin. Lê ji ber hinek zirûfa û piçekî dereng ma heta me bi rengekî fermî pêşkêş kirin weşand li ser sosyal medyayê. Baş e ji xwe li gorî te anî ziman ev demek baş ev berhem hatî tomarkirin li bajarê Qamişlo. Belê rast e. Baş wek strana yekemîn mamoste Sîpan çima we Kurdistan bijart? Bi rastî ji stranê mamoste her hemû stran bi rengekî gelekî gelekî xweş yanî hatine gotin û min jî wilo bala xwe daye stranê Hozan Serhed bêhtirî we gelekî hatibûne gotin ila ev stran zêde nehatibû gotin zêde heqê nehatibû nû dayîn heta zêde bi nav û deng jî nebûbû û min ji vê stranayê jî pir hez kir bi rastî û min jî ji bo wilo ev stran hilbijart. Û her wiha weke te got jî yanî xaseten li ser Kurdistanê ye û Kurdistanê jî bi rengekî gelkî xweş şîrove dike. Fe ji ber lo bi rastî min ji vê stranê pir hez dikir yanî her ji mêj de jî. Belê ji xwe mamoste Sîpan ji salên baş hûn mijûlî xebata muzîk û sazjeniyê dikin. Wek stranbêjiyê ji kengî hûn Amadekariya derbasbûna vê gastînê dikin û derxistina vê stranê. Bi rastî di yanî di layê muzîkê de bêhtirî 16 17 sal ez di vî karî de yanî di vî di vî mecalî de kar dikim. Ez bi xwe weke yanî jenyarê kemanê me. Bêhtirî ez di muzîkê de yanî ez keman tême naskirin û her wiha gelek carna jî bi stran jî digotin. Ji bo stranbêjiyê bi rastî yanî ew jî tiştekî xweş e di muzîkê de. Ji xêra eno me bêhtir xwe didît ka azif yanî azifê kemanê. Bes. Stranbêjî weke te got yanî ev berhemê min yekê ye û niha jî bi rastî piştî ev berhem me derxist niha kara di berhemê dî dikin li vê dê li Elmanya û ez hêvîdar im ew jî nêzîk derkevin û bi dilê cemawerê me bin. Baş e, ji xwe dengê xweş helbet divê bê stran mamoste Sîpan. Niha jî te anî ziman te sazvanê amûra kemanê her wiha bawer im hûn sazvanê çend amûran in em nas bikin ew çi ne ew amûr her wisa hûn çawa fêrî lêdana wan amûran bûne mamoste Sîpan. Bi rastî ez jî weke henî hemû muzîkê kurd muzîkvanê kurd ez yanî li çi amûrê ezif dikin her tembûr jî yek ji wa ye. Ez jî wek wa hemû kam ji tembûrê yan ji sazê dest pê kir û bes yanî hezkirina min her gav ji kemanê re hebû. Keman jî piçekî zehmet bû li herêma me yanî mamostê wê pir kêm bûn. Fe min ji tembûrê dest pê kir, keyboard, gelek amûrê dî weke ûd, biziq. Me fêrî wa bûm. Lê her wiha ez li mam yanî ez li pey mam heta ez fêrî kemanê bûm ew qewina xwe jî bi cî anî. Belê. Kam zanin keman amûreke ne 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 hêsan e yanî Belê. karê bêjê amûra herî zehmet tê naskirin. Ez baş dizanim ku keman ji amûrên gelekî zehmet in mamoste Sîpan. Çima te ji vê amûrê hez kir wilo nêzî dilê te bû bêhtir ji nav hemû amûrên dîtir yên ku tu lêdana wan dike? Bi rastî vê bersivê belkî ez nikarim bidim bes ez karim bêjim yanî hezkirin ji guhdara ji guhdarbûna yekê. Yanî yek cara yekê min dengê kemanê bi rengekî live kir. Ez karim jê re bêjim ez bûm bi rastî wek yanî evîndarekî jê re û bû weke xewnekê ji min re bû weke yanî çawa bêjim û her wiha çiqa min zanîbû û zehmeta ez fêr bibim her hezkirin jî bêhtir bû. Belê. Bi rastî ez gelek kêfxweş im. Em ev xewna xwe jî bi cî anî. Ji ber ku gelek mamostayî ji min got yanî bi nisbê ji min re yanî ez jî ez belkî gelek guhdar nizanin. Ez bi xwe yanî ez nikarim bibînim yanî ez nabînim û her wiha ji bo vê astengiyê dibe keman pir zehmet be. Û bi rastî dîsa jî ez gelek kêfxweş im yanî min ev xewna xwe bi cî anî û ez fêrî kemanê bûm. Her wiha li Peymangeha Mîdzol Qamişlo jî bêhtirî du sala mamostiya kemanê jî kir. Belê, pir xweş rastî. Berî koçberî Ewropa bim bêguman. Baş e, ez karim bi vî hestê te hest bibim, ev hestê hezkirina kemanê ji ber ez jî ji wan kesên ku di destpêka xwe de di min hewl da li kemanê lê bidim ji ber vê yekê jî ez dizanim çawa ku hezkirina kemanê xweş e û dema ku vîna mirov hebe ev yek gelekî alîkariya mirov bike girastî zehmetiyan bihêz bi rastî. Baş e mamoste Sîpan ji xwe xebata we ya hunerî li gel komên muzîkê heye her wiha beşdariya we di konsêrtan de em nas bikin li bi giştî li wî welatî rewşa konsêrtan çawa ye? Bi rastî her wiha rewşa konsêrta li vê dê ne weke welat yanî ne weke xweşbûna konsêrta li welat e bes her wiha me li vê dê jî berdewam kir. Li Elmanya, li Nemsa, li Belcîka me gelek konsert û festîval bi gelek grûpan ez beşdar bûm. Her wiha grûpa me jî berê hebû navê Zara Band. Yanî gelek konsert me li dar xistin bi çend grûpê Elman re min kar kir. Mixabin ez çekî dûrî karê muzîkê yanî karê Înî muzîkjen weka ser amûra kemanê dûr ketim ji ber kar be yanî ev heye çar sal me rengê kar piçkî hate guhertin bes ez dîsa kêfxweş im niha yanî ev heye çend mehek dîsa ez vegerame nav muzîkê çi hem ji layê stranbêjiyê bê çi jî keman bê. Belê. Baş e ji xwe her wisa em behsa kompaniya we ya berhemdayîna stranan bikin bawer im ew jî mijûliyek e we kengî ew kompanî damezrandiye mamoste Sîpan? Bi rastî kompaniya me di niha nû wê derbasî ew meselen layê production de derbasî wê bibe. Ew kompaniya Salar Music ew bêhtirî karî wê enstrûmentên muzîkê em difiroşin. Belê. Salar Music ji xwe berê ew yanî cihê wê yê esasî li Elmanya li Bochumê ye û niha jî li Nemsayê heye û nêzîk wê li dewleteke dî jî çêbibe em karin dovrayî de bêjin. Yanî bêhtirî sê welata wê mewcûd bê Salar Music bêhtir berê. Firotina enstrûmentê muzîkê bûn wek saz, tembûr, ûd, gîtar yanî çi enstrûmentê muzîkê ê cîhanî. Em li vê dê li Elmanya eno tênin û em li vê dê difiroşin û her wiha li Ewropa li her derî em difiroşin. Lê niha ew Salar Muzîk weke vê vî mecalê weke te got yanî ew weke bi erebî jê dibêjin Intac el Fennî. Çi damezrandina konserta bê, organîzebûna konserta bike yan tomarkirina strana ji bo hunermendê me yê bi nav û deng û çi ê nûhatî jî hem piştgirîk jî be û yanî wek em zanin ev kompaniya wilo di nav me de bi rastî gelekî tiştekî kêm e yanî ji ber wilo ev jî dimêne sedemek herdem ku hunermendê me bi rastî ino Tiştekî çawa bêjim ino. Astengiyan dikişînin nexasim ji hêla aborî. Astengiyan dikişînin û hem ji aliyê madî jî yanî em rastî bêjin gelek hunermendê me hene bi nav û deng in lê her wiha karekî dî dikin heta karibin jiyana xwe berdewam bikin. Belê. Baş e bo kesên ku nû berê xwe didin stranbêjiyê mamoste Sîpan çi şîretên te ji bo wan heye? Dê bi rastî ez dibêjim îro roj yanî madam yekî ji tiştekî hez kir gerek yek bike. Çi çi meselan te ji kîja rengê muzîkê hez kir yanî îro roj gelek gelek rengê muzîkê hene û meselan hem fliklor bê rengê nûjen bê û gelek kes hene hema gelekî jî rexna dikin. Êm ez dibînim her yekî karê bistrênê ji rengê ku hez dike ji ber ku muzîk berfireh e û xas yanî muzîka me yê kurdî jî bi taybet Gelek kir em em jî karin weke va miletê dî va rengê nû jî derbasî muzîkê bikin. Yanî filklorê me gelekî zengîn e. Bes gelek hene filklor jî distrênin û yanî ez ji va gencê û ji cûrê muzîkê hûn hez bikin hûn karin vê muzîkê bi kurdî jî bistrênin û we ji stranbêjiyê hez kir gerek hûn bistrênin. Yanî stranbêjî tiştekî pir pir xweş e. Yanî xwe tê tizanibê tê dengê te xweş e û tu ji vî tiştî hez dikê. Yanî ê dor da yanî hewî dorî çi jê re bêjin jî madam ew ji xwe bawer e pir berdewam bike. Gerek vîn û viyan li ba wî hebe. Wê bigihê wê bigihê hedefa xwe. Belê. Gerek vîn û viyan li ba wî hebe û hewldanên berdewam ta bigihê armancên xwe dema ku dengekî xweş hebe û daxwazek di dilê wî de hebe. Bêguman her wê rê ne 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 wilo hesan bê. Bes wextê yek li pey hêvî û baweriyê xwe bimênê illa ma yek bigihê dê yanî. Baş e. Niha berî hinekî te anî ziman mamoste Sîpan ku ji dîtina bi çav belkî tu bê par bû ji biçûkaniyê lê bawer im ji dîtina bi dil û bi guh û bi hestan ji xwe tu ne bê par û ev Ev stran û keda te di warê muzîkê di nîşandan ji vê yekê re lê helbet wê ev yek wê zehmetiyê wê hebin. Hûn rastî çi zehmetiyan hatin di vê riya em bêjin xweş û zehmet? Bi rastî niha weke min anî ziman zehmetî her hene ji kesê ku dibîne û ê nabîne re û bêguman ji kesekî ku nabîne re ekîd wê zehmetî gelekî wê bêhtir bin. Zehmetiyê ku min dîtin ew ke min destpêkê de jî anî ziman di fêrbûnê de bû. Yanî cûrên fêrbûnê belkî ne wek cûrê fêrbûnê ji kesekî ku dibînê re. Bi taybet li ser amûra kemanê. Amûreke amûra keman amûreke pir zehmet e. Note gelek yanî xwendina notê gelekî girîng e tê de. Nîşanên lêdanê jî pir ew elematên wê diqetek zêde jê re divê ji bo lêdanê ne wek amûrên dîtir in. Raştina Û raştina raştina kevanê wê ya qews wek em jê re dibêjin. Belê. Yanî divê dest çawa rast bibe. Belê. Tiştekî gelek gelekî Belê. yanî hesas e. Keman şaşîtîke çûçik di Belê. raştina di raştina kemanê bi xwe de Belê. dibê dibê sebe sedemek go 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 dengekî nexweş jê derkeve. Bi rastî zehmetiyê herî mezin Hinek ku fireh jê re kişandin ji divê di ber mesela destpêkê de. Ah. No ez kesekî ez nikarim bibînim. Di fêrbûnê de bû û her wiha dîsa ji weke min got yanî madam yek ji tiştekî hez dike baweriyek li cem yekî hebe çi zehmetî dûr de jî û her wiha zehmetî herî mezin jî bi rastî me dîtin li damezrandina Salar Music de tiştekî li Elmanyayê carna hesan e kerek kesekî go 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 Ku nikare bîne û li vê dê karekî ava bike, bikeve eno mecalê kar de, mecalê biznes li vê dê pir zehmet e. Û bi rastî yanî ez karim bêjim ya ya destpêkê keman bû û ya duwa ev bû yanî ev avakirina vê kompaniyê, vê fêrmê ew jî tiştekî yanî pir zehmet bû lê me bi cî anî. Fe ji bo lo yanî ez bînim çiqa. Hûn xewn zehmet bin û çîk bin bes madam bawerî heye û vîn heye her her yek bigihê armanca xwe. Belê baş di dawiyê di buxçika projeyên we yên hunerî mamoste Sîpan di dema bê di ti stranên nû henin ku hûn ê tomar bikin yan niha ne diyar in? Belê niha ser di stran em kar dikin. Bi rastî hê negihayem ino stûdyo bes ino ser gotin û awaza wan akên hem kar dikin. Bi helbestvanekî navdar ew jî tiştêna pir xweş ji bo dayê gelek hunermendê me yê Kurd. Ez kêfxweş im niha min tiştna bi hevdûr hazir dikin û her wiha ser weke min got jî Mecalê muzîkê de em bi rengekî baş niha ez vegera me û mecalê Salar Music jî ji xwe niha ez niha li Nemsa me ez ne li Elmanya me. Ew jî ji bo li vê dê jî em tiştine xweş hazir dikin. Yanî ji bo li vê dê jî sîwan em konsert nêzîk li Nemsayê jî û sîwan Salar Music nêzîk wê li vê dê karê xwe bike. Te got niha hûn haziriya du stranan dikin. Ew stran evînî yî yan neteweyî yî? Mamoste Sîpan tê navê wê bêj yan nişka ve ye ew jî? Bi xwedê 100% hê 100% hazir nebûwa yanî ji bo wilo yek jê ji awazê min in. Belê. Û li ser li ser gotina hê em çîk dibin ji ber ku li vê dê ala tû pirsgirêkê me gotin in. Ê muzîkjen awaz jê re ne gelekî zehmet in bes hergav astengiyê me gotin in. Em ê bihêlin dûvre yanî em bihêlin heta derkevê û nêzîk bir 100% jî û dibêjin ji ber ku hê 100% jî em nizanin ino me kîjanê destpêkê derxin ya wilo. Baş e, gotinek dawî hebe tu bixwazi bê jê kerem bike. Dîs ez gelek spasiya Bûyer FM dikim, spasiya te dikim û hemî karmenda û rêz û silav ji bo we, serkeftin ji bo we dixwazim û bi rastî jî hûn piştgirîkek gelekî gelekî xurt dine hemû hunermendên me yî kevn û nû. Her bijî ji we re û gelek spas. Gelek spas ji bo te jî hunermendê hêja Sîpan Elî. Tu bi me re bo biriya telîfonê ji Nêmsayê cardê pîroz bi berhema te yî nû Kurdistan. Kurdistan Deşt û şaxên te rengîn in Baxên gulan, baxên gulan Kurdistan Kal û baxên te zengîn in Kaniyên zêran, kaniyên zêran Kurdistan Çem rûbarên te şêrîn in Avên jiyan, avên jiyan Ah Kurdistan, ah Kurdistan Ah Kurdistan, ah Kurdistan. Nîştîman kargerên te raperîne We qehreman, we qehreman Nîştîman keç û xortên te gihane.